Ya dîke ji binê misilman heke te divê eyalê te ye salih bîtin û piştî mezina ku mezin bî şikoyê xwe bidete te, evî eyalê xwe fêre eqîda dirist bike. Eqîde, Quran û sinneta Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Çunku birê misilman ev biçike emanet e. Wellahî dê sial tête kirin nik Xwedê Teala roja qiyametê heger te ev eyale perwerde nekiribîtin ser Quranê û sinneta Pêxemberî eve tu yê mesûlî emam Allah. Wacib e li ser te tu berî vî eyaleyî bideye rêka rast, rêka baş, Quranê, sinneta Pêxemberî bike ehlê mizgeftê, ehlê Quranê. Çunku Xwedê Teala emrî me xira kirî, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum Nefsê xwe parêzin û eyalê xwe ji, mal û eyalê xwe û ehlîkum nara, naran weqûduhen nas welhîcara. Eyalê xwe parêzin agirekî birê misilman ke xweş dibîtin beşerî û bera. Birê misilman tu fikira xwe bike. Heker nûke hat û biçikekê te bikevîte di avê de û dê xendiqîtin. Tu dê çi îniye dêrê heke xweş tof bîtin û niye? Ê po eve heke tu nûke êre rêka baş nişênedeyî û eqîda dirist nişênedeyî eve dê xendiqî tu di agirê cehenemê de. Ke roja qiyametê ye. Ber wê hindê birê misilman ey dayk ey bab hik mes'ûlun emam Allah kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetihi tu mes'ûlî emam Allah dibînî geleka birê û her wekû me gotîş terbiyedaneka dirist eqîdeka dirist Quran û sinneta pêxemberî nîşê bide muraqaba Xwedê Teala ke Xwedê Teala daimen wê dibînîtin tirsandin il Xwedê Teala il nivêja birê misilman ey dayk ey bab hik mes'ûlun emam Allah ey dibînî Heto nûke biçîkî hey emrê wî 15 20 sal e, diristî nizayî di nivêjê biketin. Boçî babê meşgûl e bi dinyayê ve hefe hefe dinyayê ve ha gol biçikî niye biçikî fêre nivêj biketin. Dayikî ya meşgûl e bi muselselata ve û ev muselselatê habit ew ê di exlaqê bisilmana fasid dikin û dibînîş ha gol kesê ha gol kesêş niye û ev eyaleş dest çû derê.